Penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa dareşikiranê di salvegera dozdemîn de ya serhildana Qamişlo bi sedan li kampê beşdarî merasîmê bîranînê bûn û penaber bi vêxistina moman mijûl bûn û pişt reberê xwedana statiyoya kampê got bi boneya salvegera serhildana Qamişlo xuleka futbolê hatiye li derxistin. Ev doriya me 16 فريقه مناسبه سرهلدانا قامشلو بو مجبرو لو كره في روجي براسي وام قلكي كيف خشن بهاتنا وجي وام كيف خشن ب فا برادر ما يخورت قولوا ام كيف خوش كرن في روجا بيروزدا Li îstikvanên beşdar dibêjin ku ew bi vê xulê rabûn ta ku ew karibin wefadariya xwe li hember şehîdên Qamişlo nîşan bidin ji ber gobûyera Qamişlo ji xuleka futbolê dest pê kir. ev rojmer bi gelekî bû ji bo duwazdehê Adarê û me ev dewrî çêkir ji bo Qamişlo em bi kêfxweşin ji vê dewriyê û vî dewriyê diyarî Qamişlo wan dikin. Lîstika Dawît xula dareşikiranê de di navbera tîma Rûdawê û tîma Zenbîlfiroş de çêbû û di encamê de tîma Rûdawê bi ser ket. Lîstikvanên tîma Rûdawê dibêjin ku ew serkeftina xwe diyarî Qamişlo û xelkê wê dikin. مناسبات 12 داري إيرو مدري تشكربو دوري ما 12 فريق بون 16 فريق من عفوا وجنا 16 فريق ام دا فريق تبيرو دا ام سركتن ام كيف خشن وام جي فيروجي دياري على قام شوتكن وشاكي كردستاني ام داري قام شوتكن انه ابروجا خوش مدرباس بو Yekem serhildana Qamişlo got ev 12 sal di ser derbas bûne ew sal bi sal ji aliyê welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi sekinên bêdeng û vêxistina moman tê bibîranîn. Berê 12 salan serhildana Qamişlo ji statoya tîma cihad li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Lê niha û piştî derbasbûna 12 salan li ser wê serhildanê penaberên kampa dareşikiranê ew bûyer bi bîra xwe anîn û çalakiya xwe li statoya xwe bidawî kirin. Aştîtîşê Rûdaw, kampa dareşikiranê.